هاوڵاتیەکی شاری دهۆک بۆ یەکەم جار لە بەریتانیاوە کۆمەڵێک ئۆتۆمبێلی تایبەت دێنێتە دهۆک، ئەو ئۆتۆمبێلانە تایبەتن بە تەکسی، جیاوازی ئەو ئۆتۆمبێلانە ئەوەیە تایبەتمەندیەکەیان کە ڕەچاوی سەرنشینەکان کراوە بە تایبەتی ڕەچاوی سەرنشینی خاوەن پێداویستی تایبەتیش کراوە، ئەم کارەش بۆتە جێگەی سەرنجی هاوڵاتیانی دهۆک. Ev siyare 1948 hatine çekirin. Me dîtin Facebook'a da erda da taksi gelek acane. Biraderekî min telefona min gotem tu şey Bîn me wîrê tu meşînî tu de şulî min gotê xwedê ez neşim bijme te deme şulî bes bîne dê firoşîn elan ken ya cane min jî tînayn min deh siyare tînayn alem resma gel giret alem tê sehet ketê alem hez ket bû bî ku zava hez ken bû münasebeta diben. Siyareka şexsiye ya مرتاحن عنه نفر بت مروفك دي بت شخصيك ببيت دقمه دوسن بيش سايق فلان عرض راسي ابي دقمه دوسن ابي السماعه وسماعه الدفيجي هي. Belê em vêrê bû heşirta, heşirta bû vêrê em ola mal heşirta. Belê çîna sîkê û derdkevîn bû her cihekî. Bi dirî alemê me dirasînin wêna digirin û pisyara buhayê wan dikin. Û rastî gelek alem wêna gel girdin û rawestînin me. Belê her kesê rastandî jî reqemê me birî ku da ku telefonê bi me bikin bên buhayê we pisyar kin û tên mişterî min şê serem şîn hemiya vê gavê hemiya yek defa firoş. Heke معوقek bi tiştek bit dê erebanê siyar bit û dê eve kuşinê vî dexên eve kuşine vir vî tên tebrîd merkeziye jî dereceyek tebrîd e.